Destûrê Tirkiya ew ê li sala 1980 û piştî kudetaya serbazî û bi serperiştiya Kenan Evran hatiye dariştin û pesendkirin, nûkeyê ketiye ber tevr û tevşûkê Partiya Dad û Geşepêdana Desthilatdar û xwediya îdeolojiyeka Îslamî û tevgera nejadperesta Tirk MHP ewa li ber dengê wê defê xwe talavêt. Ji layê xwe ve Partiya Demokratiya Gelan ya Kurdî pêdagiriyê li ser wê çendê diketin ku bi serketina hewlên AKP û serokê wê Recep Tayyip Erdogan dê welatî berev qonax û tonêleka tarî bet û Partiya Komarîxwaza Tirkiya jî ji zardevê serokê wê Kemal Kiliçdaroglu dûpat diketin ku bi serkeftina Erdogan di vî projeyê de dê diktatoriyetê li welatî berpa ket û rewşa Tirkiya dê wekû ya Sûriye û Iraqê lê hêtin. Eger prosa dengdanê di berjewenda piştevanên belê de sergirt, giringtirîn guherînkarî dê evên diyarkirî bin li Tirkiya bihêne encamdan. Guhertina sîstemê hikimraniyê li Tirkiya jî sîstemê perlemanî bo sîstemê serokatiyê ku tê de serokê welatî dibîte xwedan desthilatên riha û perleman tenê dê mînîtin wekû civateka şîretkarî. Nehêlana postê serokê wezîran û damezrandina sê cêgira bû serokkomarî. Serokkomar dê bîte serokê desthilata cêbecêkar û dê mînîtin wekû serokê hizba xwe ya dad û geşepêdan ku li pêşî nûke ew desthilata nemabûn. Serokkomarî dê desthilat hebîtin wezîrên kabîna hikûmetê û mezina qazî û dadwera damezrînîtin her wesa bûdca giştiya welatê danît û yasayên taybet bi merasîmên serokatiyê ve darêjît. Perlemanê Tirkiya mafê lêpirsînê digel wezîra namênîtin belê dê mafê pêrabûnên ladana serokkomarî mînin ew jî bi dengdan û razemendiya piraniya perlemantara û perlemanî dê desthilat hebîtin serokê komarê hewaleyê dadgehê biketin piştî dol sersêya perlemantara razî dibin. Di egera bi serkeftina projeyê de dûgeşepêdan de hejmara kursiyên perlemanê Tirkiya dê hêne zêdekirin ji 550 kursiya dê bine 600 kursî û bi dûrîna hêta zanîn ew pêngave bi xwe net berjewendiya Erdogan de bîtin. Herçend zor ji xelkê Tirkiya bi xwe di agehdarî hûrkatiyên karvedanên vê pêngavê nînin. Lewra dibîtin hejmareka zor dengî bû bidin bi erê. Lê giring e bihêta zanîn ku rapirsiya Tirkiya ya kesayetî kiriye bi kesê Erdogan ve û eger hewlên wî sergirtin bû girtina desthilatê bi vî şêweyê li Tirkiya paşeroj û çarenivîsê siyasiyê wî welatî dikevîte di werçerxaneka tarî û tonêleka bêdimahî de. Zekî.